Di êrişeke esmanî de fermandareke YPJ û du şervan şehîd dibin. Tirkiyaya dagirker pesnê sîxurên xwe yên li ser erdê dide. Hesede wê tora sîxuran bi dest digire. Hûrgilî çi ne? Pazdê îlona 2023yan yek ji fermandarên YPJ İman Derwîş bi nasnav Şervîn Serdar û du şervanên pê re Canda Cûdî û Nûcan Ocalan di encama êrişeke Tirkiyaya dagirker de li min bicê şehîd bûn. Hingî mîta Tirkiyaya dagirker pesnê Xwedê giravî hevkarên xwe yên li ser erdê da û li xwe mikur hat ku wê ev êrişa esmanî pêk aniye. Lêbelê sê meh derbas bûn hêzên Sûriyaya Demokratîk ew casûs û sîxurên ku alîkarî dane mîtê zaft kirin. Navenda ragihandinê ya Hesedê roja 22 Kanûna Pêşîn eşkere kir ku tîmên operasyonên hevbeş tora sîxurtiyê ku ji 4 kesan pêk tê û destê wan di şehîdbûna fermandar Şervîn û her du şervanan de heye hatiye girtin. Li gor Hesedê ev tora casûsan li xwe mikur hatiye ku wan fermanên istixbaratên Tirkiyayê pêk anîne. Çawa sîxur hatine girtin. Ragihandina Hesedê got ku piştî şopandin û lêpirsîneka demdirêj hêzên wan avêt ser wê torê û ew zaft kir û dê di dema pêş de hûrgiliyan eşkere bike. Sala borî jî fermandariya giştiya hêzên Sûriyaya Demokratîk operasyonek bi navê Sondê da destpêkirin û di encamê de bi dehên sîxurên Tirkiyaya dagirker li Rojavayê Kurdistanê girtin.